Ez wek welatekî Rojava min ev ez şerme dikim ev însanê ku derkevin wek xasten êvara Îda Nîrozê em rejîma Be'es xelas nebû miletê me racê va va çeka bê req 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 berdin yanî ev hêvî me gerek asayîşa me ê ku ser va çekinê gerek vanakê bê girtin yanî eyb e ev şekana yanî em ji yanî em ji em ji şer baz didin em tê vê dekê şehîd dikevin yanî evaya gelek Gelek bê sekinan. Ez hêvî min ji miletê me fişeka xastin di yamê Eyda Newrozê kes me nade. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim. Ew minesebatê dî jî yanî wek tê mesek yek dawet kê çêdike bê req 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 berd. Evane ne zilamtî ve ye. Eve di zilam bi wa cebhe pêşa tê. Her cebhê berd. Ji bo va fişekê ku tayîş tê berdan wellahî yekî jî xelet xelet birayê min. Ji zarokê biçûk bigir heta em mezina wellahî zanin ku xelet e. Û em hêvî ne em dixwazin ku ev fîşek neyê berdan, munasebata de neyê berdan. Ji ber ev fîşekê taş li kê dikeve ji kîsê xwe derê û tade li milet dibe. Û em ricayê ji cihazê em dikin û ê ku tabê vî vî tiştî tabeyîne ku wana bisekinîne ji bo vê milet tade li milet neke. Û em hêvî ne û em ricayê ji wan dikin. Bi rastî di van rojê şahiya de, di van rojê pîroz de, rojê Newrozê ku miletê me dixwazin vê Newroza xwe bi şiklekî aramî pîroz bikin, ev fîşekê ku tê teqandin bi rastî bi şiklekî eşwaî karekî xerab e. Em dixwazin ku cîhatê emnî bi rastî li ser van mesela bisekinin û nehêlin kes bi şiklekî eşwaî va fîşeka berdin û fîşek li xelkê dikevin zarok, Pê şehîd kevin, dimirin, zilam pê dirin, bi rastî jî cîhatê emnî mesûliyeta wan e ku nehêlin ev tiştê hanê çêbibe.